Gewka. Navê min ê rast ê malê Aydin Kurt. Sala 1996 li bajarê Culemêrgê ji dayik bûme. Erka dikeve ser milê me jî em xwedî li vê baweriyê, vê keda ku heya roja îro hatî em xwedî lê derkevin. Li ser vê esasî yanî em sozê didin şehîdên me yên ku ji dîroka destpêkê a ku meşa şoreşê ya 50 salan heya îro yanî soza me ew e ku em çeka wa, xûna wa li erdê nehêlin, keda wa ku anî bi zor û zehmetî û tunebûnê heya nêroja me îro anî em bikaribin bibin xwedî vê kedê, xwedî li vê kedê derkevin. Hûn dizanin ev demek dirêj e li Şêx Meqsûd teqrîben hefteyek zêdetir e di nava çeperek mezin de bû. Ez li vir de berxwedaniyekî rastî jî bê hempa çêbû. Her hevalek di milê xwe de kedek pir mezin da, fedayîteyek pir mezin kir. Me dixwest ne wisa ba, encam ne hebû. Lê hovîtiya çeteyên dewleta Tirk top û tangê wa, teyarê wa bi her awayî êrîş anîne ser me. Mixabin em vê mecalê. Ji bo wê jî ez silav û rêz û hurmetdarî xwe bo hemû re dişînim. Hîn mecalê min jî heye heta mecala dawî jî ez ê şer bikim. Taybet ji bo gelê Efrînê Şêx Mensûr Şehbayê. Serê sibê berfa diyar warê me Ezraîl hat kete nava gundê me Hawar hawar werine li ser miriyê me Van tang û topa ket nava gundê me Sare dayê sare sare erd û esman mij dûman e Cenazê me ser mêlan e Hawar derdek bê derman e.